Navê min Fehîme Îbiş e. Ez ji bi xwe navçeyê Şêrawa me. Navçeyê Şêrawa ji got tebîetê xwe tê naskirin bi çiyayê xwe, bi xwezayê xwe yanî her tiştekî herî baş hewayê xwe yê neqî tê naskirin. Em tiştekî dibên dibên Şêrawa serhişk e hew jî dorê tebîetê heye ekîd. Yanî em gi nav kevro çiya de ne hew jî dorê yanî însan jî ji wê tebîetê digire ekîd. Em tê naskirin bi Şêrawa bi Meselen heywanatê xwe çêlo, bi dewer, pez, bi hespê xwe tê naskirin. Bi cil û belkê xwe jî ê pir jî tê naskirin. Gor çandê xwe bernade şêrewa heta niha cil û belkê xwe girtiye. Mesela fîstanî kurdî ye, bi dûlame ye, bi desmal e, bi îslametiyê zêdetir hatiye girtine. Yanî tebîetê şêrewa ez dibêjim yanî zêde bi îslametiyê heya roja niha bi îslametiyê jî girtiye. Heram û helaliyê. Wek dêkê me wan meselen tebietê me zêde pir korî me vir em çêlo mezin xizmetê çêlo dikin. Em xizmetê miyo bizino dikin. Em mast û penêrê xwe jê digirin. Em difirojin pê ticaretiyê xwe jî dikin. Jinên me xeyatiyê dikin bi dîsa hew jî yanî hew jî rind e. Xeyat alîkariyê hevjînê xwe dikin. Meselen fîstana didirûn. Dibin bazara difiroşin, dorê merika çêdikin, dibin difiroşin, qena wî çi hebûn. Yanê bi wî tiştî tê naskirin şêrewa. Em bên em mesela em hevcînê xwe re çûçûn erda, em alîkariyê dikin, palê dikin, em zîtûna daxê monetê zîtûna em derin zîtûna diçinin, palîya em derin ji xelkê re jî derin mesela zîtûna beref dikin. Hezkirin jî navberê hev de pir heye alî şêrewa bibin wek cîranliqê pir hev de hez dikin. Jinên me rûdinin meselen wek gotî nav erda rûdinin meselen Qehwê çê dikin bana hevde dikin dibê werim qehwê vexin hew jî yanî meselen tiştekî pirî herî baş e enî hezkirin ortê heye. Demê hezkirin tune be ekîd însan tiştî pîs de xerab de dikeve. Yanî tebîetê şerewa dibê me hev tişta tê de rind heye. Ji hevde hez dikin yanî ke ji te hez dikin dilî xwe de hez dikin û ema ji te heqê din jî fi'len ji dilî xwe de te yanî heqû din jî. Ez nabim no hew tişta jî tê de heye. Selbiyetê xwe jî heye û îcabiyetê xwe jî heye. Tebîetê şêrewa anî xwezayî xwe bin pir baş e anî tişt wekî şêrewa baş tune bi xwe navê xwe vêre hatiye dibê şêr e yanî. Ez kênim wî tiştî bibim yanî her tiştekî mesela nav vêre hatiye bi ku esas tiştek lê heye heta nava lê bûye. Cem e wekî zaret ne me berê Şêx Mihemed hebû jin nav berê qiçkê xwe nedibûn çûçûn ber zaretê digeriyan ber şêx digeriyan yanî digotin Şêx Mihemed hew jî Berê de şehîd bû. Yanê qurbana Xwedê bim hew jî yanê maşallah nê fi'len ên dibû jî ber digerî yanê Xwedê Rebbil Alemîn didayê zarok didayê. Cem ew ziyaretê Şêx Qesê bi heye hew jî li alî dîn ye. Şêx Mihemed ziyaretê Şêx Mihemed Şêx Yûsif el Kofî heye hew jî li vir e. Yanê war Şêx ewan Şêxane jî jin diçûn ber mesela çi mirozê xwe bi heta qîzik diçûn manê mirozo. Hew wê ji te de dibê bi girodaniyê şêrewa bi îslametiyê zêdetir heye bi şêxo heye. Yanî hew jî tebîet e. Me gotiye ne gotiye tebîetê me ye yanî em tê de mezin bûne xwezayê me ye hev jî. Ka şêra ya te nabînim.